Rewşa taxên Şêxmeqsûd û Eşrefiyê her diçe xerabtir dibe li gorî agahiyan. Niha êdî kesên ku biçin derveyî her du taxan sebzeyan bikirin zêde nahêlin derbas bibe. Her wekî nebûna mazotê 80% kargeh hatine girtin, nêzî 12,000 karker bêkar mane. Her du taxên Kurdan li Helebê, Şêxmeqsûd û Eşrefiyê, ji dema rejîma Baasê û heta bi hikûmeta veguhêzve li jêr dorpêçekî giran in. Ji çar mehan ve ne sotemenî û ne jî pêdiviyên jiyanê bi hêsanî li her du taxan peyda nabin. Yanî mazot derbasî taxê nebe pir nexweş e û û pirsgirêkên cem me çêdibe. Derman jî nakeve. Vê meseleyê derman û mazotê bi hevdiro girêdayî li enî mazot misteşfeyê biskinê. Misteşfeyê biskinê nexweşê me heye ê ciyanê xwe biqedînin. Ostekî ku heta xidre jî nêlin têkeve. Em nabêjin nêlin lê ema bi kemîkî pir ya em tewasulê me bi hevalêd me yî ku li ser xidraciya diskinin Em vê re dikin, dibêjin dihêlin lê ema kemiyekî pir mezin bi felîn û yek felîn, du felîn tenê dikanê derbasî taxê bibe. Şagirtirên me nikanin dek tokevin dibistana, harin zînîngeha. Berî serê salê ji ber dorpêça giran 25,000 xwendekar dûrî dibistanan ketine. Nexasim ku nebûna pêdiviyên dibistanan û di serê de mazot dihêle ku zarok ziyanekî mezin bibînin. Telîmê xwe berdewam bikin. Teşdîdê ku li ser haciz tê kirin yanê ge sûretek li cem telefînîgên di bibînin em nizanin derê ku heta kî çax ê em bin giwaziya Li Umel Mutehîdekê ku ev hîsara li ser taxê were rakirin. Gelek sektorên jiyanê tevizîne. Komên çekdar yên bi ser hikûmeta veguhêz ve dibin sedem ku ji 80 kargeh werin girtin û bêhtirî 12,000 karker bê kar bimînin. Beşê ku herî tesîr bûye, herî yanî wekî ku ihtiyacê wan derbas nabin beşê me ye. Aniha piştî ku vê hîsarê meselekî tinebûna mazotê ji sedî hema hema ji 80 zêdetir werşê me hatine girtin. Ev jî bûye sedem ku mesela betalê nebûna şixul ku şixul dayî sekinandin na xetarîk li ser ser jiyana vê însan. Lewma mesela bi hezara zarok, jin, pîr, kal, ixtiyar hene. Ew çaxê de medenî ne yanî em ji xwe beşekî medenî ne. Ew yanî çima yê mazotê li ser vê derê qut dikin, yê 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 gazê qut dikin, yê nizam ji xwe kerebe jî nîne yanî. Lewma em bang li vê hikûmetê dikin. Îro berî sibê. Îro berî sibê karibin ev mesela dûrpêçê çarekî jê re bibînin. Em medenî ne, beşikî medenî ne. Nêzîkî 10,000 heta 10,500 însan girêdayî me ye. Ev hemî bê kar mane, bê şixul mane. Ji meha Cotmê heta bi Kanûnê yên sala 2025an du êrîşên dijwar li ser her du taxan hatin kirin. Lê tevî ragihandina agirbestê jî binpêkirina peymana yekê Nîsanê ya di navbera hikûmeta veguhêz û meclisa her du taxan de bi berdewamî tê binpêkirin.